Gazze diye ağlıyor ama Hakkari Gazze politikası uyguluyor. Levê derê bu Gazayê digrî. Lêl Hakariyê polîtîkaya İsraîlê dide meşandin. Levê derê behsa zilma İsraîlê dike, lê îradeya Hakariyê qebûl nake. Li parlamentoya Tirkiye nîqaş û alûziyên piştî danîna qeyyûm li ser şaredariya Colemêrgê berdewam in. Düzenini bozmayalım. Sayın milletvekilleri lütfen yerinize. Parlamenterên Dem Partiye helwêsta İsraîlê ya li hember Filîstînê wek mînak nîşan didin û li ser wê yekê helwêsta hikûmeta AK Partiye ya li hember Kurdan bi tundî rexne dikin. Bir yerde Gazze parlamento binası var. Li vê derê li aliyekî avahiya parlamentoya Gazayê heye û li aliyekî din jî piştî qeyyûm avahiya şaredariya Colemêrgê heye. و هفسروکê me yê şaredariyê desteser kir و bi tiştên çêkirî hevalê me girt و meclisa şaredariyê jî helweşand. Hûn hiqûqa mîtîngeriyê ji bonê Kurdan rewa dibînin. Referanduma li Başûr we aciz dike. Hilbijartina li Kerkûk û Rojava we aciz dike. Ji ber ku xwarêvebirina Kurdan we aciz dike. Hûn çi qas acizî bibin, Kurdê li her derê xwe birêve bibin. Hûn li Kurdistanê dagîrkerin. Kürdistan'da işgalcisiniz. Sayın Gül, buyurun. Parlamenterên Gruba AK Partiyê jî hemû rexneyên Dem Partiyê red dikin û dibêjin darazê di mijara qeyyûm de biryareke siyasî nedaye û erkê xwe bicihaniye. Söz vereceğim. Grup Başkan Vekilisiniz. Buyurun lütfen yerinizden. Belediyeler halkına ve kentine hizmet etmek için görev alırlar. Şaredarî ji bo xizmeta bajar û xelkê xwe dest bi kar dikin. Lê dema em li bûyerên berçavdinêrin mixabin li şûna başkirina kalîteya jiyana xelkê û bajêr terorê finanse dikin. Piştevaniya lojîstîkî dane gelek çalakiyên terorê û mirov ji bo wan dabîn kirine û ev rastiyek eşkere ye. Di vê çarçoveyê de bi desthilateke destûrî û yasayî danîna qeyyûm ji aliyê dewletê ve ne bijardeyeke. Lê ji neçarî ye. Bir tercih değil, bir zorunluluktur. Piştî ku hikûmeta Tirkiye sêyî mehê bu cara sêyem qeyyûm danî ser şaredariya Colemêrgê. Nîgeranî li cem de partiyê çêbûye ku wekî du serdemên berê bi hema newayê qeyyûm li ser şaredariyên wê yên din jî bên danîn. Hakkari şimdi bunun ilk adımı olmuştur. Ji ber ku Serokkomarê Tirkiye piştî biryara qeyyûm got, Colemêrg pêngava yeke me. Dem Partî jî li hember vê yekê di serî de Colemêrg li navçe û parêzgehên cudayên Bakurê Kurdistanê li ser nerazîbûn û xwepêşandanan berdewam e û dibêje ew dê heta dawiyê li dijî qeyyûman li ber xwe bidin. Ferdî Îsak, Rûdaw.